Yara bûye mêşa hingif. Yara difire, diçe li ser gulan digere û hingif çê dike. Hingivê wê jî gelekî xweş e. Yara vê yekê di strana xwe de dibêje. Di nava Kurdan da berhemên zarokan bi xwe gelekî kêm in. Hema bêjin tu nene. Tiştên ku ji bo zarokan têne çêkirin jî bi xwe min nedîtiye. Nizam eger we dîtibe carekê ji me re bişînin em ê di rûdawê de belav bikin. Mixabin Kurd di warê hunerî, di warê kulturî, di warê ragihandin û medyayê de zêde goh nedane zarokan heta niha jî goh nadin zarokan. Car caran gora îmkanên xwe em berhemên zarokan tiştên ser zarokan tînin ser ekranên rûdawê. Lê dibe ku hûn bipirsin ev yara kî ye? Yara zarokeke 4 salî ye ji 3 saliya xwe ve stranan dibêje dengê wê jî xweş e bi xwe jî gelekî şirîn e û di gelek vîdeo klîban da jî beşdar bûye. Yara keça hunermendê Kurd Keder Salih e ji Kobanî ye lê li Hollanda dijî. Melodî û montaja vê klîbê bavê wê çêkiriye û gotinên wê jî Mustafa Kurdaxî nivîsandine. Ew jî Mustafa bi xwe ji Efrînê ye. Yanî klîbeke Efrînî Kobanî ye Yara distirê.